Bi navê Xwedayê mezin û dilovan. Agehdarî. Agehdariya hemî qutabiyên skola me dikeyn, roja şembî rêkeftî 28 neh 2013 dewama fermî ye. Ev rûke 28 nîne, ev rûke 29ê heyvê ye roja êkşembî. Em yên berhev bûyn da vê pirsiyarê ji qutabiya bikeyn. Erê boçî dewa dewam dest pê diketin, qutabî zîka nahêtin. Eger ev rûke em ev sale bêjîn ya xwendinê, dibînî pitiriya qutabiyayên bêjin çû piştî cejnê, piştî eydê em bihêne xwendinê. Erê boçî? Boçî li Kurdistanê bi giştî û li Duhokê jî bi taybetî eva henê bûye nerîtek, bûye zahîre di nava qutabiyên zanko û peymangehê de. Pirsiyareka giring e her êk ji xwe biketin ka boçî ez pêgiriyê bi van rêkeftiya nakim. Bîner bin ji bo evê xeleka henê. Qonaxa çendî? Qonaxa duyê. Tu xelkê Duhokê yan etrafa? Nexêr ez xelkê derve xelkê menteqa Duhokê me derve. Etrafa Duhokê. Şirreqê menteqa Akrê ve. Baş. Tu pitriya qutabiyê yê li vara te gotî nên Duhokê bi xwe ne. Carê boçî qutabî nayêne dewama xwe ma dewam ne dest pê bû? Manê madem dewam dest pê kir eger sekê zorbey zor telebe xelkê dervey Duhokê ne. Xelkê reqê Silêmanî û Hevlêr û Akrê û Şêladzê ve erdan e. Eger sekê nê bêne dewamê yê xelkê Duhok bête dewamê dewama xwe ket. Bes zorbey zor xelkê derve heta nûke qism newelgirtine. Heta qisma newelgirin ew neşin careka dî dewamê bikin. Ev hat nûçûnê jî neşin feqîrê tên tê de neşin her rû bên û biçin bên û biçin ew jî zehmeteke zor e ji ber wan. Ew ku mihtac bû qutabiyên dervey Duhokê xiyab kiriban ne ku ew yê Duhokê xiyab kiriba ma ne? Xwe wisa qutabiyê dervey Duhokê şêtin yanî xiyab ketin tiştekê biketin hat nûçûnê nîne. Hat nûçûnek hebîtin an qism hebît bête vekirin bûwa. Ew dê şêtin bête dewama xwe dewama xwe diristî biketin. Qonaxa çendê? Çarê. Çarê? Bele. Dumahîk e? Bele. Tu mutehemisî bû ev sala zîv dumahîk bînî? İnşallah. İnşallah. Memnun sağ. Hîn grûpê hewe hîn çend qutabî ne û ev rûke çend hatîne? Xwedê teqrîben em nêzîkî 50 û tiştek ayne bes em çarê hatîn. Ev tenê hatîne? Û muhadara got? Manê hemî ne amade bûn ber hindê negotî. Ew ku hekî bijin yêt zerarê bînin dê hîn bin yanî hîn hatin û em muhadara nekin. Belê e wisa. Tamam. Corê boçî qutabiyê me fêr nebûye dewam dest pê biketin bihête dewamê nûke qutabiyên dîtir boçî nehatîne? Wala hindeke dîr in ber qisma yê çê dikin şinî karê xwe bes eve tiştekî xelet e vê dibihên bêne dewamê baştir e bo wana. Boçî hema hosa diyar e bîtin gel zanko ye an ku çi wextê min bi vê dê xiyabê kem û çi wextê min bi vê ena çime di muhadirê de û çi wextê min divêtin hema bê ez bêjime istadê jî hema ez nayê. Walayî baştir e bo wana bihêne dewamê çunku ev hemî ji wana çîtin û tiştekî xelet e. We hevala telefon bo ê kirin hîn dê hên nayê? Gotiye bes gelek nehatîne. Çend e gotiye çû piştî eydê? Ne piştî eydê ne bes dê hên isbuatê deke xwedê hez kir hemî dê. Piştayê ku tu jî pîçekê digirin. Ne walla bes hemî dê hên. Memnûn. Mamosta dibînî dema destpêka salê, sala xwendinê dest pê diketin li zanko peymangeha dibînî qutabî zîka naşite dewamê. Eger em ev sala bêjîn pitiriya qutabiya dibîtin dê bêjin çû em piştî cejnê biçîn. Erê carê fermî yan bijîn resmî çi teamil, çi serederî dê digel wî qutabiyê te kirin ev ê çend rojek yanî pitir ji heftiyekê gîro bîtin bîdayeta dewamê. Tu rast bêjî babetekê giring e rastî. Ne ev sal e her sal qutabî heta dewam dest pê diketin hinde cara heftî pê ve çin û hinde cara heyv pê ve çin û heta dest pê diketin. Ev sala qewil bû li 28ê heyvê vêt qutabî hemî hatibane xwendinê. Qutabiyên me roja 28ê heyvê nehatin rastî me dest pê kir wekû tiştekê fermî me xiyabatê xwe nivîsin mamostayên me çûne cûr ew ma qutabiyê nehatiye cûr me yê bi gayîb nivîsî û navê wî diçine tomargehê û tu dizanî jî îhtîmal e li Zankoyê gava rêja neamadebûna wê ji 10 sedê derbas bû dê hête fesilkirin. Ji ber hindê her ji 28 heyvê em dê li ser çîn dê xiyabata tomar keyin û gava gehişte 10 sedê weko bi rengekê fermî em dê heker çi uzrê ji derve nebin çi nesaxî çi hicetê dî nebin em dê wî derêxin ev sala ne derçû dê hesabî. Qonaxa çendî tu? Çûme duwê. Çûwe duwê. Boçî qutabî li zankoyê li peymangehê zîka dewamê dest pê naketin. 15 rojek dê çin erê boçî? Gerê hindê ye xir xelkê ji derve ye. Xelkê nov do jî yê kêm e. Dê bînî xelkê nov do dê hêta dewamê seqetê çi kes yanî dewam yo sist e. Xelkê doxilî jî dê hizir ket ku dewam nîne ew jî nayên. Xelkê me yê derve dê hêne vêre seqetê cihê wî nîne cihê nivisnê. Yeka cihê nivisnê nebî dê çi tekîrê. Ev e jî bi hûn dê digehînî ku xelkê derve neşêt wisa bi rê ve betin. Temam, bes min ke xelkê derve Amed eger tu berî bideye vî rexî jî ev e qutabiyê bijîn miamlêt xwe çêdikin ku biçine qisma mane beşêt navxweyî anku mihtac bû qutabiyêt navxweyî hatibane dewama xwe mane. Belê. Belê ew lazimêt navxweyî bêne dewama xwe bes eger hatin û kes vêre nebû xir xelkê derve ne û xelkê derve. Xir xwe zankoyên me û peymangehên me hemî xelkê etrafa û derve nîne. Belê ez gerte me gelin dê bes mo xelkê doxilî jî ne hendî gelek e exlebiya derve ne. Ez nûke ez xwe xelkê derve me. Eger ez hot me duhûk û sexkemê çi cih nînin ez çimê. Tamam ya hewa babo uzreke heta bo hewa tertîb dikin ya we mişkîle nîne. Bes yên dîtir merem pê. Ê mo merem pê eke hotin û min girtî di grûpê me de dehek bû. Û em 50 ne. Yê dî xirê li derve ne mecbûr ne ew deh dê çikin. Yala te jî ya xwe got. Spas bo te. Gel ev xêret. Merhela duê qismê ihsa. Hîn çend qutabî ne û çend hatîne çend nehatîne? Barke em gelekê min hatîn ev sala. Niza eve çend rojeke dibijin dewama fermî ye. 28 heyvê dewam e bes kes em kesê nabînî. Ema em em tinê ne û Anku diyar bîtin hema zahîre ye yanî bîdayeta dewamê her deh rojeka qutabî nayêtin. Bele ewe ye û eve jî gelek ya nexweş e. Bê hikûmet ya gotî dewam e lazim dewama xwe dest pê bikin. Eger bû çi ne pa neên yanî tu li malî û tu qutabî û dewam dest pê kir tu bû naçî? Xwedê ma hindek dibêjin em nayên û hindek dibêjin heta piştî eydê û niza herêk bi xwe tiştekî dibêjî. Hindek jî xwe muhîm dikin xir li întîzarê bin û telefonê bikin pa werin û niza çi. Ew jî çê dibîtin ew jî ya hey. Belê. Ev roke hîn çi we we ev bi sihbete dikir we digot ê ku du bû çî hosa ye? Berê erê wala em hatîn qa'a ve me dît kes têve nîne yanî em gelek aciz bûn. Em em xwendkarên em hatîn bixînîn em yanî hosa zewqê me ji xwendinê tişkêt. Felen hosa ye gelek cara qutabî dibîte harîkar yan piştevan bo hevalê xwe. Ez bihêm kolîjê yan peymangehê bînim du qutabiyê hatîn wela zewqê min jî lê nadin. Jema bît ez jî neyêm ma ne? Belê her Ne ne dê înşallah. Memnûn spas. Wekî nehêtin piştî xayî bijîn teamul bîtin dê digel ê te kirin. Çi dibîte eger careka dîtir dev qutabiya zivrî te ve? Tu dizanî pêgirî li zankoyê dime bi givaştina van rêkxirawê di qutabiyan bîtin çi bi givaştina gelek cara em civakekîn em mutemasikîn û îhtîmala partên siyasî û hizbên siyasî kartêkirina xwe hebîtin ser peyrewê xwendinê bi giştî ne li ser mesela xiyabata. Berê hindê gelek cara sistiyek kefte tomarkirina xiyabata de, sistiyek kefte fesilkirina qutabiyan de bi giştî. Qutabî jî gelek cara vê firset dibînin, vê lawaziya dikevîte îcraatê resmî de ew jî firset bînin pêgiriyê nekin. Nepêgiriya wan ji nebûna şidetekê ye di cihînana biryaran de. Ev e jî li hemî dezgehên bêjîn Kurdistanê îhtîmala hebît ne li zankoyan de. Em neşên qanûnê 100% pêgîr bîn pê. Lewma qutabî jî fayde ji vê xalê wergirît û bi keyfa xwe têtin. Bêjî ma heger ez neçûm û em hemî neçûyn Ku qabil e kuliya me hemî taleba fesil ketin. Gele caran fayde ji van tiştê wisa weldigirîtin, bi xwe tebrîrekê dide tê û nahêtin. Me guh lê bûye û me dîtîne jî ku qutabî çûye, çawa tu biçî bo dilê xwe tiştekî jê bey, hosa ê çûy xiyabatê xwe yê jê birîn. Erê kî pêgiriyê piyasayê biketin? Ma ne ev qutabiyê henê û ev qutabiyê henê çawa dilê wî hez diketin? Hosa bihête dewamê û çawa dilê wî hez diketin, hosa nehête dewamê. Anku hatin û nehatinê destê wî de bîtin. Anku gelek tiştiyê hey girêdayî qutabî nîne yan jî qutabî. Bîtin egerekê serekî bîtin lê hindek egerên dîtir jî hene ku amade jî bê berpirs e. Erê boçî hekî dibêjin nabê ji te vî qutabî divê din tu piyasayê bike yan jî gel xiyabatê te gihiştine filan rêjê tu dê fesil bî. Lê bi telefona filanî û bi telefona bêvanî û bi rêka filanî û nizanim kê û kê ev qutabiyê henê careka dîtir dê hête xwandinê yan jî dê timametiyê dete xwandina xwe û hindek qutabiyên dîtir gelek pêgîr in bi dewamê lê digel hindê jî bîtin evî qutabî sengê xwe pitir hebîtin ji wî qutabî ev ê gelek pêgiriyê diketin û ev jî mezintirîn needaletî ye di zanko û peymangehêd me de.